Maşallah gelî temaşevana bila xêra we bê. Vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Bila xêra we bê. Vê sayfa me hevalê xwe dawetî wê bikin. Yani hevalê xwe dawet bikin bila vê sayfa me begen bikin. Erê ha niha gelek heval hena sayfê şopênin lê begeniya wê negotine begen. Ka şanî we bikim gelî temaşevana. Ew li wê dirê got sayfa me mala Abdullah Kurdî Xelîla we vekir îdî li wê dira banî bê begen taqîbet. Ha wê jî em dixwazin got hûn hûn pê li wê dê bikin gelê temaşevana ka şanî we bikim. A gelî temaşevana a hûn ê dibînin. A mêzin li vê dirê got we sayfa vekir dibêjê begen. A halo. A pêl wê begenê we sayfa vekir li wê dira milê rastê begen heye û li wê da milê çepê dibê taqîb. Ha dixwazim ku hûn wê dirê begen û taqîb hûn bikin bila xêra we bê înşallah. Gelê temaşevana. Yani hûn lê temaşe dikin jî lê zafê van hevala pêl wê nuqta begen nekirine a pê begen û taqîb. Bila xêra we bê gelê temaşevana. Belê. İslam qanuna Rabbil Alemîn e. Wexta ku İslam qanuna Rabbil Alemîn, qanuna ku Xwedê ji kaînatê re şiyandiye. Wextê ku bû hakim zulm û neheqî li ti kesî nayê kirin. Bê çawa Xwedê Teala baranê dişênê ji me însana re gava baran hebe menfîeta me tê de heye. Ku baranê ser me qut bike em ê tî bin, em ê di xelayê de bin, em ê birçî bin. Newro. Xwedê Teala ji menfîeta me însana re ji bo menfîeta dunyewî ev fêkî û taam, goşt, çandinî, dexil, meza vîtamînê her fêkîkî vîtamînê wa wate got wan geya, wan şînayiya, wa fêkiya, wa taama tu bixwê tu nexweş nakevê newlo. Mesela C vîtamînî Xwedê Teala ji bedena te re çêkiriye. C vîtamînî heye, B vîtamînî heye, E vîtamînî heye, D vîtamînî heye. Her yekê wezîfeke wa heye. Xwedê Teala ji bedena te re C vîtamînî çêkiriye. Lazim e jê re. Got tu C vîtamînî tu ji laşê xwe kêm bikê, nexweşî kê, kêmayî kê, seqetî kê wê li te peyde bê newlo. Gava tu wê C vîtamîniya Xwedê got çêkiriye tu bixwê, tu ji laşê xwe kêm nekê, hingî tê ser xwe bê û tu nexweş nakevê newlo. Ha bê çawa Xwedê Teala ji dinyaya me re, ji menfîeta ma dinyayê re Xwedê Teala xwarin û vexwarin û vîtamîn û proteîn û û kalsiyûma û ez ji te re bêjim goşt û ev çandinî û şînayî çêkiriya. Gava tu wana xweşik bişuxilênê bê çawa tu nexweş nakevê. Qaîdî ji manewiyeta me re jî qanûnek şandiya. Quran. Ka bigira. Wê telefonê bigira. Telefonê bigira. Lê deng tê. Telefonê bigira. Erê. Telefonê bigira lê deng tê. Wexta ku tu wan xwarin û vexwarinê Xwedê Teala vîtamînê ku Xwedê daye şiyandiye ku tu bişuxilênê tu bixwê bedena te wê saxlem bê. Nexweşî lê peyde nabê. Eynî wilo Ev qanûna ku ji me re şiyandî jî ev Quran, kelamê Rebbil Alemîn, hedîsên Pêxember aleyhîsselatu weselam got tu wê qanûnê tu bikê hakim, tu bikê anayasa, tu bikê rehber ji jiyana xwe re hingî tu zulmê û rêşaşîtiyê û neheqiyê tê nebînî. Gava tu C vîtamînî tu ji xwe kêm bikê, E vîtamînî, B vîtamînî, D vîtamînî, proteîn, nizam çi, kalsiyûm tu ji xwe kêm bikê, bedena te nexweş nakeve. Belê. Ê naxwe em însan jî ku em qanûna Xwedê ji xwe dûr bikin, qanûna Xwedê Teala Em di heyata xwe de, di jiyana xwe de nekine anayasa û qanûn. Em ê loma halo zulmê bînin. Îro em Musliman çima me di bin zulmê de ne? Çima neheqîn me tê kirin? Ji bo ku me qanûna Rabbil Alemîn ji nav xwe me rakiriya, me derxistiya. Gava Îslam bibe hakim, zulm ne li Kurda tê kirin, ne li Tirka tê kirin, ne li Ereba, ne li Farisa, ne li ti kesî. Îro zulm li me hemûa tê kirin. Haydî hinek zulmê li hineka dikin. Bela ku Îslam ne hakim e. Ku Îslam hakim bê ne ez zulmê li te dikim ne tu li min dikî. Gava Îslam ne hakim bê îro dora min e ez ê li te kim, ez ê xwert im, siba dora te ye tu xwert bibê dî tê li min kî. Ayê wilo çêbê. Go me Misliman e me biya Quranê kirbana kafira nikarîbû werine nav me zulmên me bikin. Ê got go em Misliman in dibê em birayê hebin nikarîbûn zulmên me bikin. Ê vir re bela go Îslam ne hakim e. Erê. Bela go Îslam ne hakim e êdî li vê dirê zulm û nexweşî û bela û herb ji nav me xilas nabê. Belê. Gelî temaşevan bila xêra we bê. Vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin û hevalê xwe pê agadar bikin. Em ê li vê dirê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Bes e. Xwe Teala xêra we qebûl bike înşallah. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekat. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rebbê alemê ye.